Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftiyekê rojî me behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê Rênas Sîdo li Elmanyayê karê rêberdana civakî dike. Her wiha jî ji aliyê hikûmeta Elmanî sê caran xelata tevlîbûnê anku ya îndîmajê bi dest xistiye. Ji bo ku em çîroka Rênas nas bikin wê bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe dema te xweş bi Rênas. Dem xweş, xwişkê min gelek spas. Gelek spas ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa çîroka te bikin. Rênas destpêkê ka bo guhdar û bîner bêhtir te nas bikin. Bi kurtî dikarib bide naskirin Rênas kî û ji ku derê? Kerem bike. Xwedê tiştê yekê ez dixwazim bêjim carê yekê ye ka interview ya jî tiştek xweş wilo bi Rojava re ez çêdikim û ez gelek kêfxweş im û Ez çawa bêjim yanî meşair hemû Belê ji welêt e ji welêt ji ber wilo. Belê. Rast e wilo ye. Baş e Rênas. Navê min Rênas navê min Rênas Sîdo ye. Ez ji bajarê Efrînê me, Rojavayê Kurdistanê, gundê Me'ratê. Ez 32 salî me û Erê, ev e. Baş e. Rênas, ji kengî tu li Elmanyayê dijî? Ji kengî tu koçber bûyî ji welêt? Bi Xwedê salê 2011 ez ji Sûriyê derketim. Ji Rojavayê Kurdistanê ez derketim û salê 2015 jî ez hatim Elmanya. Lê ji 2011 heta 2015 jî ez çûm gelek bajar wek Lubnanê û Urdunê, Misrê, Lîbya, Tirkiye û ez çûm Kurdistanê, Hewlêrê û ji piştî wî salê 2005 em hatin Ewropa, Elmanya. Pir baş e. Rênas niha em ê behsa karê te yî rêbirdana civakî yan El-Murşid El-Îctîmaî mê bikin. Lê destpêkê nas bikim berî wê te tu xwendin xwend ti beşî yan li welê te tiştekî xwendibû Rênas berî tu derbasî ev warê xweş û girîng bibe. Kerem bik. Bi Xwedê li welêt min dixwast ez bixwînim, min dixwast ez xwendinê xwe jî bînim serî lê pir te'dî dihat li ser me li dibistanan û yanî islûb telîm, islûbê tedrîs li Sûriyeyê ne ê însana bû yanî ez ê wilo bêjim li Heleb ne ê însana bû û. Yanî heta sef heta ez sefê heftê bûm ez gelek baş bûm dibistanê lê piştî wê nema min digot erê û nema min digot baş e ji mamosta re ê lê hemû tedî li me dikirin û ez gihiştim sef. Rênas hinekî min naxwazin te xemgîn bikin lê çawa teda dikirin ew heyamê han rastî gelek zehmetî hebûn berî hûn derkevin. Rast e. Em em gelek baş dizanin yanî çawa bû li Sûriyê. Belê belê. Yanî wextê wextê ev ez bêjim min ê tiştekê bi Kurdî biştexeliye yan jî bi kesî re tiştek ser yanî bi zimanê Kurdî bigotibana wê li me xistana ser yanî ew em Efrîn dibên çû esa. Ser destê me dixistin û wextê me digot meselen dihû mişkilak min re li malê hebû min nedikarî wezîfe xwe çêkira dîsa li me dixistin. Yanî wextê problemek bi me re hebû mişkilak bi me re hebû kesî bi me re nediştexilî yanî kesî nedigot were tu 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 talê bi li vê dê em em zanibin çi mişkilê te heye em zanibin em çilo kalî karibin alîkariyê te bikin. Yanî wek ez bi Efrînî bêjim me'dê me ji dibistanê li hev xistin. Belê, belê. Ca ji bo wê yekê ez gihêştim sefê dihê û rojê taliyê fehsê sefê dihê me dikir. Belê. Mudîr, mudîrê dibistanê hat ket sef û got Sîdo got ev çi til pûr e? Min pûrê xwe Em ez yanî em 16 17 salî bûn me porê xwe wilo wilo dikir. Belê belê belê. Erê. Belê. Êca êca me qes anî û pora min xera kir. Û ser wê yekê min got nema ez têm dibistanê û nema ez dixwazim li Sûriyê herim dibistana. Belê. Û ew jî got rêna Sîdo fesil tem min cemî medaris el Qutr. Ê min got medaris el Qutr û ente û reîs el Qutr me bîhimûnî yanî ne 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 ji tiştekî muhim e ji min re û ez derketim ez çûm mal min yanî bi wê emrî bi wê emr el murahaqa yanî dibêjin ez çûm mal û. Bi rojan ez giriyam min got ez naçim vê medreseyê û ez naxwazim li Sûriyê herim medreseyê ez karim herim kijan bajarê din bê bes ne li Sûrî bê. Êca min sefî dihê nema ez diçûm dibistanê û ez çûm min karek xwe li Heleb dî şixul û ca salê 2011 Herbê Sûriyê jî derket û va roj bi roj ji Heleb nêzîk dibû. Êva wê çaxê bavê min got Rênas heger tu çê eskerî tê herê yanî ehlê xwe divê tu bikujê yanî wextê tu herê ser muzahara divê tu alemê bikujê yan jî heger tu bê na û em zanin tu jî însanekî tiştê ne baş û tiştê ne qenc tu her dibêje na ew ê te bikujin û tu jî kurd î yanî yanî. Rênas, Belê. Pir baş Rênas hinek agahî te gotin belkî ji me re didin xuyanîkirin çima belkî te berê xwe da vî karî li Elmanyayê niha xwendina berî irşada îçtîmaî rêbirdana civakî ti beş te xwendibû li Elmanyayê? Li Elmanyayê min tedrîb mehenî çêkir. Salê 2015 ez gihîştim Elmanya salê 2016 min dest pê kir. Tedrîb mehenî fî mecalê îstîrad û tesdîr hesin li Ewropa û dervayê Ewropa sê sal xwendin bû û piştî sê sale min şehadeyê wê jî bir û ca teqrîba heft heşt sale min wê karî dikir lê di ber wê re karê tetewû min dikir. Karê tetewû yanî bi pir mecale ke mutercim yan jî Mişkile li ku de çê hebû belediya mentiqê me Neuss dihatin û digotin Rênas em dixwazin meselen wek mu'temerekî çêkin ti jî kelacê em dixwazin ti ji alemê re bêjê ji bo çi ti li vê dê ti çi karî dikê ti çi karê zimanê almanî biştexelê yanî gelek tişt çê dibin belkî li Ewropa em hemû dibînin Tiştê wextê yemîn muteterif yanî digihînê teqrîben sulta fe hikûmet yan jî hizbid yesarî yan jî hizbid dî dixwazin yanî wek dibêjin emsîlê hînin bînin bêjin a ev rênaseke kî ye bibêjin ev hatine vê dê ji bo Çin ji vê hikûmetê rû ji vî welatê re. Baş e Rênas. Ji bo em sûdê ji demê werbigirin, em nas bikin karê te wekî rêbirdana civakî. Bawerim di warê siyasî de jî tu şêwirê didî kesên penaber yan didin welatiyan bi giştî. Em karê te nas bikin, hûn çi dikin di vî karî de? Pîvanê vî karî çi, çi tê xwestin ji bo vî karî kesên ku bikin? Erê, ez piştî piştî heft heşt sala wê karê min dikir, karê îstîrat tesdîq ca ez di ber wê re jî yanî min gelkî wek min gotî karê tetewî kirî lê navê navik min li vir çêbû. Wextê navik min min jî li vir çêbû wek mueseset û şerîket hene ji bo Karê siyasî yan jî karê murşid îctîmaî û tiştê wilo min nas kirin û yekî ji wan jî şirketê ana ez tê de dişixulim yan jî muesseseyê ana ez tê de dişixulim AVP şêfê wan yanî Xwediyê wê şirketê bi min re ştexelî û got Rênas em dibînin tu çi karî dikî û em dibînin tu çi yanî tu digihî tu digihînê ku derê em dixwazin taqetê te li li wilo li boşiyê nerê em dixwazin taqetê te li cem xwe istismar kin û em ê de'mê te bikin û bi kijan mecalî bê jî em ê karibin alîkariyê te bikin. Ca bi wê rêkê ez ketim jî mesen karê siyasî û li karê siyasî yanî bi mana mesen em bêjin li vê dê li Almanya karê siyasî û qeraratê siyasî mesen Alman destînin. Êca ev jî rê vekirin ji bo î bi pen yanî pener dengê wan jî hebê, qerarê wan jî hebê, ew jî bêjin Em bi tişt bi kijan tiştî aciz bi kijan tiştî em jê re kêfxweş in. Yanî ji bo em jî feal bin di vê mujtemeyê de teqrîben erê. Baş e inha karê ku tu ji bo xizmetên pêşkêşî penaberan dikin tu çi ji wan re pêşkêş dikî Rênas? Ez rê pêşiya we vedikim. Rê riya ku ez ji alemê re dibêjim meselen tu hati vê welatî yan jî kijan welatê Ewropa. Belê. Şîretan di warê civakî de, di warê qanûnî de, di warê din de bêtir şîretan dixwazî pêşkêşî penaberan bikî. Hemû. Hemû. Ji hemû erê. Yanî kijan. Di kijan ewê de bê ez ez alîkar im û ez rê ji wan re vedikim yanî eger ez gihîştim vir hûn jî hemû digihînin hûn karin bigihînin cihê ez gihîştimê û ji wê jî baştir lê tiştî tiştî tev girîng ziman e yanî pir ji alemê me ên Sûrî yan jî bajarên din hatine Almanya û terkîzê min teban bilaxas ser Kurda ye yanî ez dixwazim miletê min û Û alemê me yanî li vir serkeftî bin û yanî elhamdulillah gelek serkeftî ne li vir. Erê îşte ez dirêj nekim ez gelkî diştexel. Na xweş Rênas dema me jî mişkil e hinekî ne dirêj. Rênas niha em nas bikin bi kurdî dikaribî zehmetiyên vî karî bibêjî ta ku em herin behsa xelata te bikin ji ber te hin xelat stendine. Çi zehmetî di vî warî de tu dibînî dema Karê rêbirdana civakî yan irşada civakî ji bo xelkê ti zehmetî tu dibînî di vî karî de û tu çawa derbas dikî? Zehmetî zehmetî heye lê ne wilo yanî ez bêjim meselen mero helik jê re nebînê yan jî jê dernekevê. Aha. Zehmetî ki tê de heye meselen istiwab cem me meselen cem miletê me el-we'y seqafî el-we'y siyasî tiştê wilo tune yê li cem me yanî em ya xwedê hizban e yan jî xwedê nizam çî kin. Ji bo vê tiştî yanî pir zehmet e ez karibim alemê re bêjim em karibin siyasî bin, em karibin welatparêz bin lê bê hizb. Lê tu vî karî dikî bi xwe rênas ew têgihiştin yan jî belavbûna belavkirina em bêjin ew agahiyên di derbarê rewşa siyasî yan civakî ev jî yek ji karên te yî dema ku tu şêwrê didi xelkê û tu alîkariyê di vê meselê diki. Bi vî karê xwe niha em behsa xelata te bikin Rênas, xelata tevlîbûnê yan ya îndîmajê sê salan te stend, kîjan sal bûn û gelo çima ji nav hemû penaberan Rênas vê xelatê stend? Bi xwedê salê 2023 min carekî bir ew ê salê 2022 bû lê ecilandin ji bo korona. Û salê 2020 û ez yanî em bêjin salê 2022, salê 2023 û salê 2024 sê sal pê hev ev çilo çêdibe li vir yanî wextê kesî bibînê tu di mujtema de yanî îşekî karekî baş dikê û tu digihîne alemê ê ca navê te dişînin û tiştê tu dikê jî ji belediyê belediyê mentiqê me re dişînin dibêjin mesela Rênas Xortekî baş e Rênas, xortekî gelek girîng e ji bo me re, ji bo bajarê me re. Em dixwazin demî dem bikin ji yanî demî wê bişînin û û ca bajar jî ya jî belediyê dimeyzîne CVyê te çi ye, te çi kirî çi nekiriye û heger îstihqaq hebe wê ji te re bişînin. Salê yekê erê. Salê yekê bes xelat bû, salê didiyê ew jî xelat bû, salê sisiyê xelat û caîzê maliyê û bi wê per wê caîzê jî. 10,000 dolar li gorî min şopand. Na hezarek, hezarek bû. Hezarek ne de hem mezin kir. Baş e. Wala ez carek din bimeyzînim belkî sifrek min nedîtî ez ji wan re bêjim. Baş e. Niha em behsa berhema te bikin Rênas, berhemek te yî bi Zimanê erebî jî hey ji bo xelk te nas bikin bi navê Eyne Eşcarî Zeytûn ev çi berhem e ji çi beş e li ku hatî çapkirin tu hinekî bi kurdî behsa vê berhema xwe bike wî baş be. Berhema min bi zimanê elmanî ye. Kanî darê min û zeytûnê navê yanî enwanê wê bi elmanî Wo sind meine Olivenbäume û tu zanê yanî Efrîn û darê. Ne tercumî erebî Rênas li gorî min şopand ku. Na wala ne. Ne tercemê erebî ye. Bes heger ez karibim û heger yanî ez bigihînime ez ê tercemê kurdî bikim û erebî jî û îngilîzî lê piçekê wext dixwaze û caîzek 10,000 euro dixwaze ez ê karibim bikim. Baş e. Berhem çîrok e, helbest e, çi beş e? Çîrok e, çîrokê me li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyê bin rejîma Sûrî, çîrokê paneberiyê li hewqa bajarê welat û dervayê welat, ser çîrok yanî wextê em hatine Elmanya yanî em çûn Tirkiyê, li Tirkiyê nizam newek ji cehl hebû min caran nedîtî, ji alemê dipirsiyan li Sûriyê televîzyon hebû, li Sûriyê Trimpêl hebûn li Sûriyê avê we paqij hebû bla bla tiştê wilo dipirsîn. Ca em hatin Elmanya jî Elmanya alem. Ê pir ji me tirsî bûn, hinek jî digotin ev kî ne, ji bo çi hatine û car bi car min digot ez Kurd im, Kurdê Sûriyê me, digotin çi ye, Kurd çi ye, em bes zanin Sûrî hene û ne Sûrî hene, yanî Kurd çi ye. Êca ez gihiştim nixtakê min got ez ê pêrtûkekî çêkim û tê de hemû tişt binivîsînim, ez kî me, ez ji ku hatime, ji bo çi ez li vê dê me û hedefê min çi ye. Û ez ê bihêlim alem û dinya zanibê yanî bi vê rengî, bi vê rêkî zanibê em ji bo çi hatine vê de û zanibin ez Kurd im. Ez ne Sûrî me, ez ne Erebî me, ez ne Tirkî me, ez Kurd im û piştî wê tiştê din tên. Û ev pirtûkê hana wextê derketî min şand ji Reîsê Almanya wextê Musteşarê Almanya Merkel û erê wela û Angela Merkel erê Û wê çana jî xwend û ca rîsalek xetî şand û spasiyê me kir ji bo karê vir û karê yanî hatina me hatinê me Elmanya. Û ev tiştê hêşt ez ez her dewam bim yanî. Belê gelekî baş e. Niha rênas şîretên te ji bo keç û xortên me yên ku li wî welatî dijîn çi ji hêla karê rêbirdana civakî û irşada îctîmaî be, çi ji aliyê mesela çawa karibin tevlî wê civakê bibin û bi bandor bin û karibin guherînê di gelek suretên nematî çêkin. Yek ji wan guherînên ku te çêkir dema ku te hewl da bi riya vê berhemê Gavekê bavêje ku em Kurd em henin, em dikarin guherîna çêkin, em dikarin serkeftina em dest bixînin. Çi şîretên te ji bo wan? Xwedê Rojava yanî bi şekl wek dibêjim bilexas Rojava cihê serkeftinê ye li Ewropa û em hemû dera li ku derê dibêjin dibêjin Rojava yanî el mîsal el emsel ji bo Şerq el Ewsat lê ez tiştê dixwazim tiştê ez karim xort û keçê me re bêjin bêjim Ilm, ilm û seqafê, seqafê siyasiyê, seqafê di hemû mecala de em divê em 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 bi pêrtûka bi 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 nivisandina herin tişta fehm bikin, siyaset çi ye fêm bikin, em çilo karibin tiştekî bixeyrînin di mujtemeyê xwe de lê bi aqil yanî bi aqil hemû tişt ji me tên xwest. Belê. Aha zanabûn erê. Baş e. Pir tişt ji me tên xwestin û Eger em karibin, em bi çi rengî karibin em destê xwe bigihînin hev, xort û keçê li Ewropa û xort û keçê li Rojavayê Kurdistanê, em hazir in û ez, Rênas Sîdo, ez hazir im heger bi çi rengî bê ez alîkar bim ji xort û keçê me re li Rojavayê Kurdistanê. Baş e. Rênas, tu van serkeftinan diyarî kê dike yên ku te bi dest xistine? Mertebeyê hekê dayik û bavê min. Belê Xwedê wan bihêle. Bavê min û û xwişkê min jî, xwişkê min heya ana li Heleb li bajarê Şêmeqsûd û ev wextê ez yanî xwişkê min Suzan tê biriya min tê aqlê min ez dixwazim pir tişta bikim ji bo ew jî serbilind bê bi min li wir taban bavê dayika min jî ew jî serbilind bin bi min û ez diyarî mujtemeyê Elmanî dikim. Însanên gelekî paqij in û baş in û museqef in ku hêştin rê rê pêşiya min vekirin ez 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 yanî bi ser kevim. Belê. Pir baş e Rênas. Projeyên te di dema bê de çi henin? Niha hin xewn henin tu dixwazî pêk bînin? Bi Xwedê ana ez pêrtûkekî çêdikim ser îndîmaj. Pir baş. Ew ez dibêjim înşallah salekî dî ê xelas bê û ez ê bi wê pêrtûkê jî înşallah karibim li Almanya bigihînim yanî wek îndîmaj ne ji bo ne bes ji bo penebera ye îndîmaj ji bo Almanya ye jî ji bo hew jî zanibin yanî çilo Erê, yanî ji eywa ji bo her kesî, ji bo zanibin çi û çawa li ku derê dest pê dike û li ku der jî xelas dibe. Karê me yê dî heye li vir, em meselen ez bêjim Munezama Vejîn, em ew gelkî karê xweş û baş çêdikin, em wan re jî dişixulin. Mu'temerekî heye ana Mu'temer el Wetenî li Kurdî ji bo xort û keçê me Kurd li Ewropa. Ev ê vê mehê. bê û karê tetewuî jî gelekî hene pîşê min pêşerojê yanî ez înşallah ez ê karibim xelas bikim bîginîm serî û pir karê din jî yanî ez muhawele dikim ji siyasetê biçekê dûr kevim lê siyaset me nahêlê. Belê. Gelekî spas ji bo te Rênas. Ez bi hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim û hemû kar û xebatên te di dawiyê tu bixwaz tişkê bibêji kerem bik. Gelek spas ji we re ez gelek gelek kêfxweş bûm we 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 dilê min kêfxweş kir û ev carê yekemîn e wilo ez pê dihesim ez li Rojava me bes ez li Almanya me ana. Spasiya hemû we dikim, spasiya hemû ehlê me li Rojavayê Kurdistanê dikim. Serkeftin be ji we re, Xwedê bi we re bê û em jî bi we re ne bi dil û bi xwîn û bi hemû tiştin înşallah. Gelek spas ji bo te û em jî bi te serbilind in. Rênas Sîdo tu bi me re bû bi riya telîfonê her hebî û her dem tu serkeftî bî.